Silav û rêz Kurdistaniyên hêja, em ane li bajarê Hisiçê ne. Naerne ser erdekê bergî wanî kevirê reşê mezin bûn ana ciyan hatî li wê derê. Hûn ê niha bibînin. Ev germayî zêde hesiçe sebebê xwe yî herî mezin darana çînin daran. A gişkiya bînê apo dar biçandana rewşê hesiçe newanî bû. Vê de mirovê me wekî menaqîşe ne wekî fetayran e. Pîzza. Hûn dibînin di vî çolî gişkî û vê derê dar hatî çandin. Yani gişkiya dar biçanda rewş newanî bû. Te got çi mamoste? Wê derê dar bîtirin? Yalla em niha her newê hêleyê jî. Silav û rêz tamaşevanên hêja em ana li ciyekî ne. Pêşî jî mirabana we kir şito çol bû, kevirê mestî mezin bû. Ana ciyan hatî li vê derê. Li gel mamoste apê min Ehmed Kewa. Te vê derê bike, te vê derê şito dest pê kir. Berê şito bû, destpêkê te çawa bû? Wala em hatin vir bekî berê xwe vir de vê derê. Erdekî xiraba bû, kevir bû. Cîran tê tune bû, her tê tune bû. Yanî wetakî pir nexweş bû. Bes me dît çê vir avê şîrîn nexweş e. Me got em vir birocakê çê bikin. Bira xweş bibe, bira keskayî hebe, jikayî hebe, bira alem me binêre, xelk jî dara biçînê. Ê me hêdî dî me çê kir, me kire mesmekê masî, me masî anîn, me pez anîn, me çêrek anîn. Dar me dar çand teqrîben nêzîkî hezardarekî me çandî. Darê me rast ne ê fêqî ne, bes ê çînkayî keskayî ye. Yanî me biqake biçûk xaşik kir ku nûtê jiyan bibe û mirov were kanibe kes were tê rehetê xwe bibîne, nefesê kaşkê çikî esabê xwe rehet bike. Ava hedefa me va bû. Me pez anî, pezê kurmancî anî, em dixwazine tehcîn bikin, pezê kurmancî pêş bixînin. Ji ber ino va bi durasê me de girêdayî ye. Li vê derê li meselen li xalî Kobanê dibê pezê kurmancî, li vê derê dibê pezê berazî. Herek navekî dikê lê çi silsileyê xwe ê kurdan e. Em jî dixwazin wê silsileyê pêş bixînin. Ji ber ino mesela vê derê niha dibê pez pezê ewasî ê ereban e, sersor e, ê va pezê hemdanî yê Iraqê ye, pezê em ê va heçî yê nizam ê filan derê ye. Her yekî bi turasê xwe de girêdayî ye. Ê me jî turasekî me heye û wenda bûye. Seba çi em qîmetê nizanin, seba çi em pêş nexînin. Em ji muhawara xwe re bi îmkanê me madî besît, xefîf em dixwazine Basma ke me di hetê de hebe, em karin karekî ji seqavetê xwe re çêkin, em karin dîrokê xwe vegerînin. Hew va awa me va. Niha bi taybet min xwest vê derê re bana wekim ji ber ku bajarê Hesiçe pir germ e û miletê vir hez nake zêde dara biçîne. Bi taybet apê min vê derê zêde dar çandine ji bo vî tiştî min xwest re bana wekim. Tamam, ev metmekê masiyan e. Me bi şeklekî bîdayî çêkiriye. Bi em bê perakî kêm masî kerb me kirî Tecrûba me pêşî bû ji ber ino tecrûba me kem tune bûn. Em berê xelkê çêkiriye lê bes ême em wê merheleyê derbas nebûbûn. Me çêkir û masiyê me baş bûn, masî mezin bûn, xweş bûn lê nexweşî hebûn, meşakil hebûn me re. Tiştê me yê nezanî pir bûn. Lê em hêdî dî em pê re hatin. Demê paşerojê vê merî kane vê pêş bixînê, merî kane vê ehwadê hedî çê bike, ehwadê baton çê bike, zîraa mukesefê jê re dibêjin. Alemê berê çê kirî ême em nizanin. Em dixwazin em jî xwe bi wê alemê gihînin. Em nabê em îxtîra bikin lê em kanibin xwe bi xelkê gihînin. Hedefa me jê va bû. Niha li cihê me heye me hesab kiriye. Paşerojê kuçikî mîzanê me qewîn bibe, çikî madî me qewîn bibe yanî em kanibin yan kes me re bibe heval, em kanibin mesmekê hedî çê bikin. Va xelka ji goşt, ji protîn, ji masiyan mehrûm nebe. Welateke soxa feqîr hene, zengîn hene, yanî şekel tê de heye. Em dixwazin musahama me di vê jiyanê de hebe. Musahama ke me hebe ku em miletê me birçî nebîne, miletê me ji goşt mehrûm nebe, miletê me çavê xwe ne li derva be û em karibin jiyanê pêş bixînin. Di vê şixulê de jî vê 10 amil, 15 amil vê ekî vê girê kar bikine, î bifiroşê, î şerjê ke, î xwedî ke, î elefînê were, î ser erebê bişixule, vê 10 15 mal jî vê pê jiyana xwe bikine. Û her kesî wekî me bike, evên welat bê kes nabîne, welat bê va xelka vê hemî bi kar bibe, vê hemî bi şixul bibe, wê welat pêş keve. Zate hesekê jî dar vê darê xwe pirek pirek kêm in. Milet gî dar qut kirin taban ji çi ji texelufê û ji siyasetekê em bîjin siyaseteke menhec bû ino va welata bê tişek bibînê erdekî rût bê. Me jî bi hawirek me got em dara biçînin. Dar me çandin her darek herî Ku welatiyekî me yî Rojava. Ku 10 dara xwe biçînê wê welat hemî bêdar e. Wê baranê me pir bê, wê rutûbet çê bê, wê pêxîca me çê bê, wê bajar pêş keve ye. Ê me xwe rana em bên hêvî dikin û xelkî wekî me bike û saet xweş. û ev ava berê wextê ku demê tu nîhatî vê derê av jî tune bû ne av jî we ew kir. Ne av te me bîr koran, me bîr koran. Lê baş bû ne xerab bû. Avê xwe şirîne, avê xweş e, baş ne xerab e. Yani hedef çi ye ku dibê berxwedan jiyan e. Mirov berxwedaniya xwe bike, mirov karekî ji xwe re bike armanc hedef wê pêş bikeve. Wê karî da ser û rast e ke nahê madî em pir zeyîf in, lê bes hema manewî ye, manewiyê me pir bilind e. Em dixwazin Her bêjî. tiştekî vî welatî çê bibe. Apo va darê te çandina darê çi ne? Va darê hêra cem jî dibêjin. Erê. Ser û sinober e, ew ya ê qewaxê ye. Bi erebî jî dibên xor. Ê tirî me çandiye me henarê em bêjin ê divê qarsê bê dendike ew çandiye. Yani li vê derê tiştê fêqî me fêqî navê. Ber no welatekî caf e, ew erdekî caf e, cewî xwe eşk e. Rutûbet neye. Lê bi xêre va dara ku em darê hiracî bişînin ku kemê darê hiracî pir bibe vê îna rutûbet bilind bibe ye. Rutûbet bilind bû jî nebe çawa ganî mişmişa biçînî, goza biçînî yanî cew tedîl dibe. Ê deva jî çi dixwaze va dixwaze însan bişixule. Li vê derê mesela vaya ehwad me çêkirin. Ehwadê azola. Azol ew jî nebatekî serxweşî ye jê dibêjin elefê heywan e. Gelek baş e. Lê bes me çêkirî sala yekê bû tecrûba me bû em tê feşilîn me ra mir ji ber din me sî me sî wî çênekir me umûrî wî temam nekiribû. Bes çi tecrûbek me re derbas bû salekê de em dest pê bikin wê sî wî çêbê sî ber jê re çêbibê ronegekî û xizmetek jê re bibê ku pezî te heywanê te bixwe jê jê bixwe mesela birîşkê te jê têr bixwe bê mesref mesrefekî kêm yanî mesrefekî ku her kes kanibe heywanê xwe xwedî kê û heywanê xwe nerê beraş nefiroşê ji ber ino elef biha ye tune ye. Li vê derê mesela me ew çandiye garisî spî em jê dibêjin. Em tişkî pêş te herin bira baştir xuya bike. Eva garisî spî me çandiye. Berî vê sala çînî me ew nebatek hebû jê re digotin nê min ji xwe bî nizam. Elma me meseleyê anî bizirê wî. Erê. Me çand. Ew emrê xwe 8 sal in. Nê vî min ji xwe bî kiriye. Erê. Dûr em ê yazî kin ew. Erê ew jî me çand ji ber ino elefî emrê wî 8 sal e û pezî te heywanê te cih têr dixwe. Hedefa me çi bû me got her malbatekê încek avî xwe heye mesela bîrekî xwe heye 10 15 dewara xwe heye. Kanibe wî biçînê û yani heywanê xwe kanibe têr bike. Erê. Navê gavê elef biha ye, ce genim garis biha ye. Her malbatekê mesela sê çar bizina xwe hene, çar ne 10 peza xwe hene, pê şîrê xwe, pê mala xwe xwedî kê, pê zarokê xwe xwarin didê. Nema nikanê wî pezî xwedî kê, nikanê wana elef bike, mecbûr dibe darê bi nîv qîmet û rib qîmet difiroşê. Û perekî jî pezê wan ji ber ino mûsim nebû, mûsim nebû. Nikanê va ew ê xwedî kê vî heywanî xwedî kê mecbûr e difiroşê. Ew jî birçî dibînê, pezê wî jî birçî ma û zarokê wî jî birçî man. Me got bira tewaya çê bê di rîv de munazemat ne kes yanî bê vê meseleyê kevin ino xelkê we'y bikin. 10 dewara te heye axê donemek erdî xwe biçîne. Donemek erdî te vê pezê te têr bike. Tu pezê xwe ne mecbûrî herî erzan bifiroşî. Zarokê te vê wî mastî bixwine. Zarokê te jî birçî nabin. û soxa malbatek jî 10 heme 10 peze me vê 10 wîlada tê xwe jebine vê werdekî wanî madî jî hebe. Yani tewaya ke ji xelkê vê gundî re. Za hedefa me va mesela bû me dixwast ino em tecrûbeyekê çê bikin bira xelkek binêre bira miletek binêre û em hêvî dikin jî menazama kes wan te benî bike xelkê we'yî bike. Yani menazama te tewayê hebin ku alemê we'yî bikin. Zaten em çi wer çi bêjin em henikê derê. Sebî ferq heval bibînin ev der wanî şînayê ye û ev der jî ciyekî wanî ye. Kerem. Erê. Û ev darana jî gişkî ser destê te hate çandin zaten. Va darana gişkî. Ev emrê va bû 2 sal. 2 sal. Ev darana hîn mezin dibin? Erê pir mezin dibin. Darê heta 6 metre darê. 6 metre. Ev jî ji bo Ew jî garis spî ye. Berê me birî got hate bîrê min. Navî nebat çi ye? Navî xwe bonîkam e. Bonîkam bi rûtinê xwe bilind e. Bi rûtinê xwe dike 27an me bezirî wê ji wê çaxê me ji Mesrê anî. Ji ber ino li cem me Rojava tune bû. Li Sûriyê hemî tune bû. Ji Mesrê ji me re hat. Me tecrûbe xwe kir û me re necihî lê me berdewam nekir. Ê em hêvî dikin ew jî warê ku alem ji xwe re biçînê û pezê wan birçîne bê. Rastî ferqekî mezin e. Şînayî û av kê derê hebe tiştekî baş e. بس بس شيله شوي. Ev derê niha me wera kişand ciyekî hema hema wanî bû û kevirê ji vî mestir bi wê derê bû. Li ana ciyan hatêkê.